Sav gelî hevalan. Îro jî ez dixwazim qara hejmaran bikim. Hejmarên rastî, hejmarên îrasyonel, hejmarên xwezayî, hejmarên tam, hejmarên rasyonel çi ne? Îro em ê qalavana hemûyan bikin. Di vê derê de ez dixwazim hejmara weke kom nîşanî we bidim da ku hûn baştir fam bikin. Berêberê ez dixwazim li ser vê komê hinekî biaxivim. Ev koma çawa ye. Di aliyê din de jî ez dixwazim bêjim li vê derê hejmara rastîn li vê derê mi herfa R nivîsandiye. Ev herfa R weke hejmara rastîn nîşanî me dide. Ev bi îngilîzî de tê yanî bi latînî de tê. Ji bêveyekê jî R real hejmarên rastî. Hema di kurmancî de jî rastî zaten zatî R ye û ve hejmarên rastî tê nîşandan. Hejmarê rastî wek hûn dibînin hem hejmarê rasyonel in hem jî hejmarê îrasyonel in. Yani li serê giştî ye. Hejmarê rasyonel jî hem hejmarên tam in hem jî hejmarên xwezayî ne. Hejmarên tam jî hejmarên xwezayî ye. Hejmarên xwezayî çi ye? Heke em hejmarê xwezayî fam bike, em ê êdina jî werpaş de herû fam bike. Ji ber vê yekê divê berê em hejmarên xwezayî fam bikin. Hejmarên xwezayî di binê hejmarê tam de ye. Hejmarê tam jî di binê hejmarê rasyonel de ye. û hejmarê rasyonel û hejmarê îrasyonel jî ji hevveqetiyan e li ser wan re jî hejmarê rastîn hene. Dewerin be em bi hejmarê xwezayî ve dest pê bikin. Hema li jêr min nivîsandiye. Li vê derê hejmarên xwezayî hene. Divê hejmarên xwezayî bi herfa N me qala herfa nekir bi herfa N'yê ve tê nîşandan. Hejmarên tam bi herfa Z'yê ve, hejmarên rasyonel bi Q'yê ve, hejmarên îrasyonel jî bi Îyê ve tê nîşandan. Bi vî awayî bi rastî vaya I ye ama bi dema ku mezin tê nivîsandin weke I tê nivîsandin. Hejmarên xwezayî. Hejmarên xwezayî çi ne? Em hînkî qalavan bikin. Hejmarên xwezayî weke bi N tê nîşandan û di sifirê de dest pê dike û heta dere. Sifir, yek, du, du, sê, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yanzeh, tonzeh, sêzdeh bi vî awayî werdiçe. Ev hejmarên xwezayî ne. Yani çima xwezayî? Xwezayî wisa bifikirin li di weke hejmara heyvên bifikirin. Yani em divê çin 10 heywan, 10 pez, 10 mî, 10 kavir bi vî awayî em diaxivin. Em nikarin bêjin weke mînak 10 xal sê em nikarin weke bi 10 xal sê kavir. Em nikarin werbêjin 10 xal sê kavir çi ye? Tu 10 kavir dayî te dûra jî çarnîgê kavirê dayî te êdigi jêkiriye. Em nikarin tiştî werbêjin. Ji ber vê yekê jî va hejmarên bi xal hejmarên bixal ne hejmarên xwezayî ne. Hejmarên xwezayî ê di rastiya jiyanê de êgem dibînin, êgem karin bi nav bikin. Bi vî awayî hûn dikarin bifikirin. Yani hemî hejmarê di hemî hejmarê gem li ser tiştekî karin bijimêrin. Nîşankirina vê li ser rasteka hejmaran an jî li ser xeta hejmaran bi vî awayî tê nîşandan. Sifirê de dest pê dike, yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş bi vî awayî werberdewam dike. Hûn dibînin cihê wî viraye şeş e, pênc e, çar e, sê ye, du ye. Wer li ser rastekê jî em dikarin bi vî awayî nîşan bidin. Ev hejmarên xwezayî ne. Hejmarên xwezayî dewerin em çend tane binivîsînin li vê derê. Hejmarê xwezayî çi ye? Yek hejmara xwezayî ye, du hejmara xwezayî ye, sed hejmara xwezayî ye, 10 hejmara xwezayî ye û yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş û milyonek hejmara xwezayî ye. Vana geh hejmarên xwezayî in.
داریتن دا جبرن حجمار تام بنرن حجمار تام چنه حجمار تام حجمار تام حجمار خوازایی نه حجمار خوازایی نه حجمار خوازایی وی داریو وی داری حتی آنی براکش کبو و حجمار نگاتیفن جی یعنی ده ناف حجمار خو تام دا حجمار نگاتیف شی هیه وکا کمک شش کمک پنج کمک چار کمک تری سه کمک دو کمک یک به وی آوایی اف جی دیکهفن ناف حجمار تام جبر وی اکی جی حجمار تام لسر حجمار خوازایی رنه وکن دبینن تشتی کو تنیه یعنی دین جی هم دکارن لسر حجمار تام ده حجمار تام دا هم دکارن قال بکن جبر وی اکی جی حجمار تام دفردا جون دبینن حجمار تام حجمارين لسر حجمارين خوازاينه يعني ام مسابجن حجمارين د كيماك لپیشیه به این نگاتیف شی حجمار تامن اف جی بوچه بو حجمارين تام و به حجمارين تام به زین تی نشاندن و کن دبینن حتی داده كيماك دو كيماك یک صفر یک دو و حتی دشه اف جی هم تشاوا حجمارين tam nişan didin. Da aliyetinde emenekî din jî dirêj bikin, me got hejmarê xwezayî, hejmarên tam, em li vê derê karin çi binivîsînin? Çar, kêmek sê, kêmek deh û bi vî awayî em li vir e karin binivîsînin. Ez li vê derê yek, du, sê, çar, pênc, şeş ez dehî nar nivîsim ji ber ku vana di nava hejmarê xwezayî de jînî ê heke em li vir e dinivîsînin zatî em divê hejmarên tam vay jî tê de ye. Hejmarên xwezayî hemî hejmarên tam in jî berjêr bibe. Hejmarê rasyonel. Hejmarê rasyonel çi ye? Yani em çi ra dibêjin hejmarê rasyonel? Ja hejmarê rasyonel jî wisa difikire di navbera du tenê hejmara da her tim hejmar heye dibêje. Weke mînak vê derê sifir e vê derê yek e. Da navbera sifir û yekê da heke em weke xwezayî an jî tam bifikirin di navbera sifir û yekê de hejmar heye tune ye. Hema hejmarê rasyonel divê heye. Divê di navbera sifir û yekê de sifir xal yek sifir xal du wer heta an yekê divê de re. Dema ku wer divê di navbera sifir xal yek û sifir xal duyê de jî sifir xal yek û sifir xal duyê de jî divê hejmar hene. Vî awayî her tim dahera du hejmara da dibêje hejmar heye. Her tim dibêje hejmar heye di navbera wir de ye, di vir de ye, di vir de ye û bi vî awayî ji ber vî yekê jî wek hûn dibînin me li vê derê me gotiye sifir, yek di navbera wan da me gotiye hejmar heye, me gotî temam sifir xal şeş heye navbera sifir û sifir xal şeşê de jî ev hejmaran hene. Di navbera sifir xal yek û sifir xal duyê de jî hejmar hene. Di vir de jî hejmar hene. Ku em dikarin hemî binivîsînin ev jî dibin hejmarên rasyonel. û hejmarên rasyonel badin hemî hejmarên li ser xeta hejmara an jî rasteka hejmara em dikarin nîşan bidin hemî êk em dikarin nîşan bidin hejmarê rasyonel in. Yani hemînin hejmarên li ser vir hemî rasyonel in. Hemî rijmar. Hemî rijmarê rasyonel jî wek hûn dibînin di vir de heye û li vê derê ez dikarim weke sifir xal yek sifir xal çar binivîsînim. Wek min ji ber re got ez vana nanivîsim ji ber ku ev zatî di hejmarên tam de heye û hejmarê rasyonel jî zatî li ser hejmara tam e. Yani hejmarê tam hemî hejmarê rasyonelin jî. Ez hejmarên bi kêmek ên negatîf an jî hejmarên xwezayî
لەڤەر نانویسم نەکارم لەڤەر بنویسم ژی ji ber ku heke li vir binivîsim ez dibêjim ku va hejmarana rasyonel in û ne xwezayî ne ji ber vê divê li hejmarê hundirê xwezayî an jî de hejmarê tam da binivîsînim zatî vana hejmarê rasyonel in jî ev jî hejmara rasyonel bû lewernî em derbasî hejmara îrasyonel bimin hejmarên îrasyonel çi ye yanî wa bifikirin hejmarê îrasyonel çi ye li vê derê em dê hemî hene em dibêjin hemî hene û em dibêjin hemî hene û mê hejmar me girtine hîna hejmar hene yanî em bigire hîna em yekî jî bi navê hejmarê îrasyonel bi nav dike heye heyî hejmarê îrasyonel çêkirine tiştek wer bi nav kirine hejmara îrasyonel yek ev e me hîna qala vîr nekiriye qala vî karî nekiriye a dî jî hejmara pî ye hejmara pî sê li vir e bi çarda dest pê dike û berdewam dike hejmar din tê nivîsandin û derre û ne wek hevin jî weke mînak ne sêzde çarde bi vî awayî jî nine ji ber vê yekê jî va hejmara pî jî hejmara îrasyonel e ez dixwazim li ser hejmara pî tiştekî nîşanî we bidim vê derê de niha vê derê hûn dikarin tiştekî binivîsînin hejmarekê an jî roja ku hatî denê hûn dikarin binivîsînin dema ku hûn dinivîsînin hûn dikarin hejmara xwe di vir de bibînin weke mînak em bêjin du heşt hezar û nod û şeş bi vî awayî em binivîsînin lê digere hûn dibînin du pênc nod û şeş vir de va hejmara dî wek hûn dibînin li sisiya de dest pê kiriye derê hîna derê a di vê derê de hejmara we tê dînê îva hejmarana hîna jî derre wer hetanî dawiyê derre hetanî wê derê wer derre ji ber vê yekê jî hejmara pî hejmarek îrasyonel e kesek nizane çi ye kesek nizane li ku derê ye ev jî hejmara îrasyonel bû bi vî awayî ez dixwazim pirsgê ji we bikim min got hejmara bixal e yanî hejmara îrasyonel hejmarek bixal e bi vî awayî wer dewam dike ev hejmarek bixal e hema li vê derê min yek bi sisiya min nenivîsandiye çima min nenivîsandiye ve yanî vay jî ne hejmara bixal e ji ber ku va hejmara jî weke bi vî awayî tê nivîsandin sê çima ez navêjim hejmara hejmarek îrasyonel e ez ji vê re dêm îrasyonel hema ez ji vê re nabêjim îrasyonel e dibêjim ev îrasyonel e hema ji vê re jî dêm îrasyonel ev jî hejmara xal e wer berdewam dike ev jî hejmara xal e wer berdewam dike çima çima mi vêsa goşûn de ez nizanim bersivê jî bidim nedim ez bibînim heke hûn binivîsînin bersivê nizanin ez ê bersivê li binivîsim ji we re bira pirsek me ne wisa jî hebe heke hûn zanin binivîsînin hûn nizanin jî binivîsînin ez ê bersivê bidim we vê gavê xatirê we em dûra dîsa taaxivin di vîdyoyên pêşî de em ê li ser vîya bifikirin ev çi ye em ê li ser vîya bifikirin vê gavê bi xatirê we em ê dûra pêş de biaxivin